Belê hêvî dikim hinek bi aye re bibin alîkar ji bo ku ev keça delal jiyana wê ji metirsî û xeterê rizgar bibe, biçe li welatekî Ewropa weke Almanya were emeliyatkirin. Ji we re behsa mijareke din dikim. Behsa mijara binpêkirinên ku li dijî rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser çêbûye çêdikim. Statistîkek heye, Ofîsa Çavdêrî û Belgekirina Binpêkirinan a Tora Rojnamevanên Kurd ên Sûrî di nûtirîn raporta xwe de behsa binpêkirina li dijî rojnamevan û dezgehên ragihandinê di sala 2022 de dike. Li gorî raportê çarenivîsa hevkarê me, hevkarê yanî peyamnêrê Rûdawê, hevalê me yê televîzyonê Ferhat Hemo ji neh salan ve nediyar e. Ew panzdeh meha danzdan 2014 ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatibû revandin. Heta niha em nizanin çi hatiye serê wî. Tora rojnamevanên Kurdên Sûrî dehê Adara 2012 ew hatiye damezrandin. Destpêkê navê wê Yekîtiya Rojnamevanên Kurdê Sûrî bû. Di raporta xwe de vê dibêje. Dibêje li gorî yan li gorî wê raportê di 2022 de 36 binpêkirin li dijî rojnamevan û dezgehên medyayî li Rojavayê Kurdistanê çêbûne, herwiha li navçeyên Rêveberiya Xweser. Ji wan binpêkirinan Sê rojnamevan hatine kuştin, sê du rojnamevan hatine binçavkirin, neh rojnamevan hatine girtin û sê rojnamevan karê bi awayekî demkî karê wan hatiye rawestandin. Yanî li wan hatiye qedexekirin ku bi awayekî demkî kar bikin. Şeş bûyerên rêgirtina şopandina rojnamevanî çêbûne. Her wiha girtina ofîseke dezgeheke ragihandinê bûye li navçeyên Rêveberiyê Xweser, sê bûyerên lêdanê çêbûne û sê bûyerên revandina rojnamevanan çêbûne li navçeyên Rêveberiya Xweser. Birîndarbûna sê rojnamevanan di 2022 de hene, yanî sê rojnamevan birîndar bûne, rojnamevanek hatiye tehdîtkirin, Şikandina camên otomobîla rojnamevanekî çêbûye. Bûyereke êrişa li ser grûpên rojnamevanan jî di 2022 de hebûye. Her wiha di raportê de tê gotin ku pêncê Şibata 2022 Rêveberiya Xweser bi biryareke fermî karê Ofîsa Tora Medyayê ya Rûdawê li navçeyên xwe rawestand û erkê rojnamevanî jî ji hemû karmendên Tora Medyayê ya Rûdawê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser yanî ji wan wergirt yan ruxset, malet ji wan wergirt li wan qedexe kir ku kar bikin. Heman raport dibêje, Di sê salên derbasbûyî de 50 bûyerên destdanîna ser samanên milkûmalê rojnamevanan li Efrîn, li Serêkanî û li Girê Spî ji aliyê Tirkiyê û hêzên çekdaran ve çêbûye.